Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja, guhdarê bi qedr û bi rûmet, em hatin ser beşa hefta ji kitaba Seydayê Mela Xelîlê Sêrtî bi navê Nehcul Enamê. Mebhesul Mi'racî, Evra ciyê behs û qala qalkirina Mi'racê ye. Mi'rac ew şeva ku Pêxember aleyhisselatu vesselam ji Beytul Heramê, ji Beytullahê çiye Qudsê, ji Qudsê jî hatiye qebûlkirin li huzûra Xwedê. Behsa Mi'rac em ê bikin ka Seydayê Mela Xelîl çi dibêje. Mi'rac dema ku Pêxember aleyhisselatu vesselam tade û eziyeta muşrika li Resûlê Xwedê zêde bû, Pêxember aleyhisselatu vesselam li cîkî ku karibe dînê Xwedê bi asanî, bi rehetî teblîx bike, bijî û hevalê wî musulman jî dînê Xwedê bi rehetî bijîn. Vê teblîxa hanêka çû gelek ciya, muşrika qebûl nekirin, tade lê kirin, zulmê lê kirin. Piştî Pêxember aleyhisselatu vesselam ji Taîfê vegeriya, Xwedayê Teala Ezze ve Celle ji bo teselliya qelbê pêxemberê xwe, ji bo ku qelbî wî xweş bike, hinek ayeta nîşanê pêxemberê xwe da. Ka em ê bixweynin Seydayê Mela Xelîl çi dibêje. Ji Ke'ba Minewwer Xwedê leylekî, Ji Ke'ba Minewwer ji wê Beytullaha Nûranî Xwedayê Teala şevekî bire Mescîdul Eqsa ew lehzekî pêxemberê xwe ji Beytullahê ji Ke'bê bire Mescîdul Eqsa Camiya Qudsê Şerîf lehzekî yanî di demekî di zemanekî kurt de. Pêxember aleyhisselatu vesselam li Beytullahê raketî bû we li mala qîza apê xwe Ummu Hani raketî bû. Hezretî Cebraîl aleyhisselam hate wî bir, ew ê li boraqê siwar kir û bi qederê ku çavê însan bibîne her gavekî davêt, di zemanekî hindik de gihîşte Qudsê Şerîf. Hemî enbiya lê civan wê demê tamamê pêxembera li Qudsê Şerîf li Beytulmeqdîsê civiyan, li wê bû îmamê ewî alemê, Pêxember eleyhîsselatu wesselam li Mescîdul Eqsayê bû îmamê alema pêxembera, tamamê pêxembera li pey pêxemberê me eleyhîsselatu wesselam di rekeet li mêj kir. Ji wê ew bire Sîdretul Munteha, Xwedayê Teala ji Mescîdul Eqsayê ji Camiya Qudsê jî wî bire Sîdretul Munteha. Aslında sîdre navê dara kinêrê ye. Yanî ew ciyê ku melaîket ji wir berjor nikarin diha biçûna. Yanî diha zanebûna beşer raserê wî cî nediçû. Bi qabê du qewsan vî bal xwe giha, Xwedayê Teala bi qabê du qewsan yanî li gorî du kevanan, du kevanê tîra belkî kînayetê ji nabeyna her du birûya be. Birûyê însan çiqa nêzî hev in, mirad ji vira ne tehdîd e, belkî teqrîb e yanî ewqas ku nêzî Xwedayê Teala va çû. Bi ruh û cesed ve ewî bir siwar. Hem Pêxemberê me aleyhisselatu vesselam bi ruhê xwe û bi cesedê xwe û bi siwarî çû, bi çavê sereyê xwe Xwedê dî ducar, bi çavê serê xwe, bi çavê bi eynê mucerred cemala Xwedayê Teala jî Pêxemberê me li vê dinyayê dît. Gelî temaşevanên hêja, çûndina Pêxember aleyhisselatu vesselam, Çûndina wî ya ji Beytulheramê hetanî Mescîdul-Eqsayê em jê re dibîn Îsra, di sûreyê Quranê de sûreyê Îsra heye, Subhanellezî esra bi'ebdihî leylen minel mescîdil-heram ilel mescîdil-eqsellezî barekna hewlehu linuriyehu min ayatîna. Xwedayê Teala dibê Subhan ji wî Xwedayê ku ebdê xwe bi şev ji Mescîdul-Heramê Bir Mescîdul Eqsayê ji bo ku hinek ayetê xwe nîşanî wî bide. Li vira ji ber xatirê ku dibê bi ruh û cesed ve Hezretî Pêxember aleyhîsselatu weselam ne ku bi rihê xwe tenê çûye. Çûndina Pêxember aleyhîsselatu weselam ne seyahetekî ruhî ye û ne xewn e jî. Eger ku wisa bûna zaten ev hanêka nedibû mucîze û ehemiyet û giringiya wî jî pir zêde nedibû ku heta bibe mebhes têkeve ayeta Quranê. Însanê mu'min baweriya me ev e ku Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam hem bi ruhê xwe ve hem bi cesedê xwe ve di zemanekî di demekî kinik de mesafa nabeyna Mekkeyê Mukerreme û Mescidul Eqsayê li gorî wî zemanî mesafa mehekî bi heywana bû. Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam di lehzekî de çû. Bîlxase ji însanê esra modern re eyb e ku însan vê mucîza hanêka înkar bike. Lewra îro însan bi taqeta beşer di zemanekî hindik de bi diçin felekiyatê, derin ser hîvê, derin hinkî gezegena sêr û temaşe dikin. Lê ew mudaxela Xwedê bîzza ku Xwedayê Teala ebdê xwe, pêxemberê xwe di zemanekî hindik de biribe, ev yê hanêka gere pir ecîb û xerîb neyê. Lewra gelek di rîwayetê sehîh de hene muşrika bawer nekirine, feqet Pêxember aleyhîsselatu weselam Xwedayê Teala perde ji ber çavî wî rakiriye, weka ku bîzatîhî li Mescidul Eqsayê mêze kiriye, derî wî çend heb bûne, pencerî wî çend heb bûne, ew ê karwan kinga vegere, li ser kîjan heywanî ku tasekî av xwariye û vegera kerwan çi wextî bûye, Pêxember aleyhîsselatu weselam evanê hanêka tev ji wan re beyan kiriye. Gelî temaşevanên hêja, guhdarê bi qedr û bi qîmet, Em hatin dawiya beşa hefta, înşallah di beşa heşta de em ê dîsa bi hev re bin. Bimînin di xêr û xweşî de.